Roberto vaya gofti. Antonio Macaroni li hemberi şuta Roberto astenk bibin. Tamam. Deni garibi pase babeci. Bişi tu serketi şu teki baş bu Roberto. He? Gelo çi bu? Başı emciye xwe bigu herinin. Antrenmana îrojî pir giran bû. Lê em bi hemî hêza xwe xebitin û me Margaritayê reqîbên xwe têk bir. Muhteşem bu. Min jî hemî hevalên xwe re behsa we kir. Min jî. Ez jî. Ez dîsa dixwazim bilêzim Roberto. Erê ez ê vê carê hewl bidim ku ji bêtir derkevim pêş. Ez dixwazim golekê bavêjim. Ez jî. Ez jî. Roj baş hevalên biçûk. Hinek nûçeyê min ên xweş hene ji bo we. Bertini? Di demeke nêzik de li Cenovayê dê turnuvaya futbolê alçıwanan bêlê derxistin. Navê wê dê Kupaya Cenova be. Kupaya Cenova'yê? Ji ber Cenova ciyê ku futbola İtalyayê lê derketiye holê. Ev dê bibe turnuvaya yekemîn a bîranînê. Tu çi dibêjî bi mebesta testkirina hêza me dê bibe nîşaneke yan na? Bêguman hemî tîmên bi hêzên Cenovayê dê beşdar bûn. Pir xweş tê guhê mirov. Heke em tevlî êrîşvanê sereke hîkar û Anna û Roberto wekî lîstika dawê bilîzin forweta me dê mükemmel be. Heke em defansa xwe baş bikin dê lîstikek baş çêbe. Heke em beşdar bibin divê hêviya me ya mezin hebe ku em bi ser kevin. Ne wisa hîkar û? Baş e heval û amûsa bikin. Carekî din çi ji destê me hat em bikin. Tu çi dibêjî Anna? Meseleye ku em ê karibin turnuvayekê wekî Kupaya Cenovayê bigirin wekî xeyalekê ye. Bi tenê binerek ku ev turnuvaya fermî ji aliyê girseyan de bê temaşekirin û deme az hat-trick bikim hevalê min wê ji min re tezewrat bikin. Ez niha beşdar dibim. Bi rastî jî hevalên te yên keçî dê biçin wir. Tu hertin bi navdarbûna xwe peznê xwe didî lê heta niha em negeşne şereva naskirina we. Helbet na, heta niha me winda dikir. Lewma ji bo xwendina wan amaçê ez didilbim. Ez nikarim heta vê lîstika li pêş bisekinim. Bi rastî. Erê ez nikarim bisekirim. Tirs, hûn ji min bawer nakin. Baş e, bidin dû min ez ê bi wê bidim naskirin. He? Ev nedir stana navdara balêye ye? Hevalê Roberto, tiştek wisa ne mimkûn e. Rast e, ew xwendekareke vir e. Qurtedemek şûn de ders bi dawî dibe. Ez hêvî dikim tu yê nebîjî carekidin. Tu hin jî ji min bawer nakî beaqil. Baş e, em jî biçin. He, tu çi plan dikî Roberto? Hîkar û hevalno bilezînin. Ez ê başê xwe re bidim te. Tu dê saetî toto. Min ev çi qas xweşik e. Roj baş. Tu çawa hatî vir? Ev hevalê min futbolênin û xwest ku bi rewşeke xirab te bibînin. Te rast gotiye, ez bêtir bi te bawer dikim Roberto. Ha? Li vir nesekinin, xwe bidin naskirin. Ez Gorgio. Bi nasîna we ez kêfxweş bûm. Wow. Wow. Wow, ev keça şêrîn kê ye? Ev tê çi watê Roberto?
ne tiştek. Divê navberê de em diçin di Kupaya Cenova de dilîzin. Ji kerema xwe re werin ji me re tezewurat bikin. O, tu rast bêjî? Belê. Tamam, ez ê we bibînim pişt re. Hûn diçin? Mehî xwe neda naskirin? Ji bo vêya dem tune ye. Hadi em biçin. Erê. Heke em karibin di Kupaya Cenevayê de li hemberî Julien û Mario bilêzin wê pir baş bibe. Ez tîmên ku beşdar bibin merak dikim. Di her îhtimalê de ji bo ku em li dijî tîmekî xurt bilêzin, divê em yekîtiya Anna û Yemin ji nû ve pêk bînin. Çi bû Anna? Anna, çima tu jî hîkarû re nabêjî he? Îkaro, ji min hate daxwazkirin ku beşdarî tîma jinan Netewêya İtalyayê bim. Jinên İtalyan? Helbet beşdariya min a tîmê nayê vê wateyê ku ez ê bibim lîstikvanê herê serketî. Lê çi jî destê min bê ez ê bikim rastî. û heke em turnuvaya Avrupayê qezenc bikin, em dê karibin beşdarî Kupaya jinan ya cîhanê bibin. Em min pir kêfxweş dike bi rastî. Kupaya Jinan a cîhanê? Lê mixabin ji bo vê yekê divê ji Kolombosê derkevim. Çi? Ez hînî her kesî bûme lê belê. Dibe ku ev her kesî xemgîn bike lê çima ji bo xewna wê em alîkariya Annayê nakin hîkarû? Erê? Çi? Anna tu ve dixetî? Di demeke wisa de biborînin hevalino. Ev ne çeftiyate ye. Li gel vêjî tiştekî muhteşem e ku tu bibî nûnera İtalyayê û beşdarî Kupaya Cîhanê ye ji nan bibî. Ez vê yekê feq dikim. Lê heke ez bi dilsozî bêjim ji bo vê taximê dê bibe windabûneke mezin. Ji ber ku hevparê êrîşkarê me yê sereke hîkarû vedikete. Xemgîn nebin, ez wekî kesê piştî hîkar û hîn jî li virim. Li gel we jî dema ev keça wekî kuran çalak ji me biqetê em de muhteşem bibin. Newsa hîkarû. Baş e, beriya destpêka antrenmana tîma nûner dem heye. Dema wext were ez bawer dikim ku Roberto û hîkarû biriya dersên antremanan dikarin yekî tiyekê pêk bînin. Lewma vêkê qet ji bîr nekin. Heh, tu dixwazî. Belê, dest bi antrenmanê bikin. Ez amade me. Tu kengî dixwazî were. Em biguherin. He? He? Hîkarû, bi te sût biksîne. Ev Julien, ji tîma ciwanê San Potesta ye. Ev heval çi pîlan çê dike? Çi bûye hîkarû? Sûta xwe nîşanî min bide. Tamam, em dest pê bikin. Erê! Ha? Şûta hîkarû sekinan? İcar ez. İcar şûta min xilas dike hadi. Çi? Nalet bê, hatiye tinazên xwe me dike. Ev kî ve dişêre. Hevana wî biseknênin. Temasa bike. Ev sûteke mükemmel e. Ev pir erjeng bû. Ev ne mümkün e. Gog bunda bû. Ji ber ku li dizî Marguritayê hat-trick kiriye, bila bên hate fireh be. Ev cudaya di navbera min û te de hîkarû. Newsa ez zarokno. Di nav we de kesî hat-trick kiriye. Ka bêjin? Ev pêxwas û kesê pêsindarî di tîma ciwan a San Potesta de şov dike. Roberto, Wekî ku em hevalê berê yê tîmê ne, bihêle ku tiştekî ji te re bibêjim. Divê lîstikvanekî yekemîn
her tim şute serkefti bağlıca. Heka tu saneki bu inatya listikvaniye kemin cihane khayal hikaru. Heka dili tedlisi emnu kupay dano ve hevdu bibinin. Edili ben atebim hikaru. Ev Julian ji tîma ciwan asan poteste ya. Divê min zanî bûye ev hevalekî çi qas bêedeb e. Çi? Tu kî? Hikaru. Ez guh nadim ku ew mükemmele anna. Lê bi tenê difikirim ku çawa gog û sawinda. Lê me bi çavê xwe tî sabû? Dibe ku gog bi hêzeke ne bawarbar pengiziye. Lê me ilîzyona ku ev ji holê bi rastî jî wenda bûye dîtiye. Lê dîsa jî di tîma ciwan a San Potesta de lîstikvanê yekemîn e. Li vê şûta Julian ji tîma San Potestaya binêrin. Mirovekî tirsnak e. Bertinî tu divê derbarê de heqlî. Ez dibêm nedeme pesendayîna wî ye. Rast e, divê ev ji bo hîkar û şewkeke mezin be. Doktor Robson wekî antrenörekî tu dikarî hinekî alîkariya hîkarû bikî? Bi tenê bibîr bîne, divê lîstikvanê yekemîn her dem şûtekî serketî bavêje. Heke ku wisa nekî, bûyna te ya lîstikvanê yekemîn cîhanê bi tenê heyal e. Nalet be. Ha? Toto? Ez ehmeqim ku ji gogê dûr dixim. Te gog ji min girt. Newsa? Ha? چه bu? Tu başı. Ay, Tu başı. tiştek nîne. Toto. Dokurekî Japonî. Evê, ez hîkaru kakawa. Ez navê min jî Ketrin. Tu bale dixebitî? Erê, li pola me gelek xwendekarin translav bê ku ji her aliyê cîhanê hatine hene. Xeyala me hemiyan a ji bo bûyîna prîmadonnayê her muhteşem a cîhanê heye. Xeyala te ya ji bo prîmadonnayê? Erê, digel ku dikare wekî xeyalekî bi dawî bibe. Di resîtala pêş de ji bo prîmadonnayê de xwendekar bên hilvejatin. Ji ber vê yekê ez prova dikim. Lê ez nikarim bêja herî giring pêk bînim. Bibore, min hê nû te dîtiye. Ji bo vê gotina vê sirê ez nehatim cem te. Ez jî wisa me. Çê? Ez jî bi armanca xebata futbolê ji Japonyayê hatim İtalyayê û xewna min jî bûyîna yekemîn lîstikvanê cîhanê ye. Ev ne wekî heva. Tu weke min netirson wekî. Tu jîrî. Ji ber zordariyê cesareta min hat teşikandin. Lê piştî ku min çîroka te bihîst, min fêm kir ku tu nikarî dest jê berdî. Lewma ez jî dest jê bernadim. Futbol jiyana min e. Ez ji ber tiştên biçûk nikarim bêm çavtirsandin. Dema min bi antrenör Robson re hinek antrenmanê giran dikir,
من فول کر بالتالي بسكنة وبنرى چاوا بو؟ به چاوا دید؟ از هول dedim ku çi dest were bi lez bikim. Binere Ketrin, Toto bi me ra dicoşe. Spas dikim. Spas Hikaru. Oy, biberine Toto. Ji te re jî spas. Hikaru, li ciyê ku divê qelavan bisekine bimîne. Doktor Rapsın. Eri, Baş e em dest pê bikin. Aho ez fikirim ku ev bi ser qaleyê re derbas be. Lê diber qelevan re derbas bû kete nava qalê. Ev goga paraşuta Albert Rapson e. goga paraşüt? Em mixabin mirov nikare jê re bêje ev şûtekî serkeftiye. Ev şûtekî xapînok e. Şu teki hapinak? Divê carekê çavê qelevan bixapîne. Lê ew nikare qelevanekî serkeftî du caran bixapîne. Tu fêm dikî Hikaru? Eri, demagog dikeve, leza wê jî dikeve. û lew ma carê duyemin qelewan dikare riya gogê fem bike. Ne wisa? Rast e. Ev ji bo şûtekî serkeftî nebese. Heke ew nebese, ez ê heta wê pek bînim bixebitim. Ez ê pir bixebitim. Spas antrenor. Hikaru? Anna beşdarı kupaya cihaneye jinan dibe. û Ketrin jî beşdarî prima donnaya yekelîn a cihanê dibe. Ez jî ji bo vî bixebitim. Divê em têk neçin. Hikaru dê di rewşeke baş te be Anna. Bi rastî jî ew di rewşeke ku dilê mirov bi wan dişewitin de ne. Em alîkariya wa bikin, em li wa Xwedê derkevin. Ez bawerim ew ê pir baş bilêzin û baş bi ser kevin. Ne wisa? Rast e, rast e. Dibe ku dilê mirovan niha pê bişewite. Lê sibehê ez Bertînî dê hinek alîkariya wan bikim. Bifikirin ku rêveberê Columbusê tune ye. Tu çi dibêjî Bertînî? Tu dixwazî rêveberê wan bî? Ez? Ez antrenör? Henekên wisa meke. Niha li min guhdar bin. Wekî min got ji îro pêve ez dê bibim antrenörê we. He? Wisa nikare biryar bêgirtin. Ne wisa hevano? Baş e birêve bir Bertînî. Eş ben. Tu kes nexwaze berpirsiyarê bigire ser xwe. Ez jî mirovekî meşgûlim. Lê heke ev rewş bidome, ez dizanim hûn dê hîkar û xemgîn bikin. Lewma ez ê hinek alîkariya we bikim. Ew wisa dibêje, lê wisa xuya dike ku şaş nebûye. Wisa nafikirî Hikaru? Tu rast dibêjî. Tu çi difikirî Roberto? Ji ber ku em beşdarî lîstikeke fermî dibin, heke antrenôrekî me tune be, ê bi avayekî nebaş li me binerin. Li gorî min wisa baştir e. We baş biryar da, ez ê we bi dijwarî bixebitînim. Lewra li ber xwe bidin. Baş e birêve bir Bertînî. Antrenör Bertînî, pir muhteşem tê guhê min. Lê Mîrze, Antrenör, ji min re bibêjin antrenör. ev ne pirskirêk e. Lê em ne mecbûrin ku yekî tê xişûna Annayê.
وسا نبه او بده کسان بخبتن دوی واردت راست بیجی Ez ê beşdar bibim. Tu ne hevale wê rojî? Na, ez Luka me. Ez hatim vî bajarî. Lê te gotibû ku Julia muhteşem e, pir baş dileyze, wê demê çima hûn beşdarê tîma civana San Potesta nabin? Çi ehmeqe. Heke ez jî wekî Julên di heman tîman de cî bigirim, ez ê nikaribim li hemberê wî bilîzim. Heke ez beşdarî tîmeke xort bibim, ez ê nikaribim li hembera lîstikvanan xort bilîzim. Ev heval.